ام دوی هیامê de zêdebûneke berçav di hatina keştiyan bo bendera Arwadê de dibînin ku ev yek nîşana zêdebûna çalakiya deryayî ye. Li ser fermana rêveberiya giştiya benderan, rêveberiya benderê hemû tedbîrên pêwîst girtine. Ji bo misolgerkirin û hêsankariya birêveçûn û tevgeriya çûn û hatina geştiyan û pêşkêşkirina xizmetguzariyên deryayî bi awayekî bibandor û ewle. Karmendên benderê bi şev û roj dixebitin da ku li gorî vê mezinbûna tevgera deryayî tevbigerin û pabendî bilindtirîn pîvanên ewlekarî û rêxistinê bin. Em tekez dikin ku ev çalakiya ku her ku diçe zêde dibe. Nîşaneke herênî ye ji bo zindîbûna benderê û rola wê di piştgiriya tevgera deryayî û girêdana girava Arwadê bi navçeyên cîran re. Em li hêviya pêşketinên zêdetirên ku xizmeta birayên me yên deryavan bikin. Asankariyên ku bendera Arwadê duwarê serevestkirina keştiyan û guhertina desteyan de pêşkêş dike, gelek ji sîstema berê cuda ne. Şikir ji Xwedê re, duwarê serevestkirina keştiyan û guhertina desteyan de asankariyên mezin ji bo kaptanan hene. Hemû kaptan dixwazin ku werin bendera Arwadê ji bo serevestkirina keştiyên xwe û guhertina desteyên xwe û ji ber van xizmetguzariyên başên ku bendera Arwadê pêşkêş dike, bi saye muameleya baş hejmar roj bi roj zêde dibin.